بنێرن کوردên Rojavayê Kurdistanê tu caran bi tu awahî dijîtiya Tirkiye nekirine. Nakin jî. Yani her demê xwestine li gel wî welatî cîran bin di aştiyê de bişîn. Daxwaza wan jî ji Tirkiye ew e ku bi hev re cîran bin û pêwendiyên xwe xweş bikin. Serokvezîrê Berê Tirkiye û Serokê Nihayê Partiya Gelecek Ehmed Davutoglu di hevpeyvîneke taybet de li gel Rûdawê Axifî got. Dema ku Sûriyê neyê perçekirin, wê demê pêwîst nake Tirkiye ji sîstema otonomiyê aciz bibe û nabe li dij derkeve. Aliyekî dîyê vê meselê Sûriye û herwiha bi taybetî Rojavayê Kurdistanê jî bêguman. Bi dîtina ve proseya çekberdana PKK dê rê li pêşiya vê yekê veke ku hikûmeta Tirkiye hevdîtinên diplomatîk bi Rojavayê Kurdistanê re jî bike? Ya ben olmuş olsam tereddüt etmeden bunu yapardım. Onun için dedim başta. Divê zemînekî ava bike. Eger ez di ciyê wan bûma min ê bêdûdilî ev tuş kiribûye. Lewma min destpêkê de got ku mekanîzmeke sêalî dikare di navbera Tirkiye û nûnerên demokratîkên Kurd li herêma Rojava ez nebiwa teya saziyekê çekdarî dibêjim û rêveberiya Şamê rêveberiya Sûriyeyê de bê ava kirin. Dikare bêgot pêşkirin ka pêvajoya derbasbûnê dê çawa werê bi rêve birin. Divê nebe ku em ji van tiştan bitirsin. Heta dema ku min beriya Rêzdarbax Çelîan ji di wê demê de got pir deng veda. Min got ku eger Sûrî li hev bikin, nabe ku Tirkiye ji tu otonomiyê aciz bibe. Em ti kesî wekî dijmin nabînin, nabe ku em bibînin. Eger Sûrî li hev bikin, yani eger li hevkirinek di navbera Şam û Rojava de çêbû, dibêjin me li ser vê yekê biryar da nabe ku Tirkiye vê yekê wek gefekê bibîne. Bila tenê aramiya Sûriye bê misûger kirin. Bila yekîtîyek bûna Sûriye neyê xira kirin. Ji ber ku eger carekê were xira kirin, eger Sûriye wekî Iraqê parçe bibe, dê bigêje rewşa Libnanê. Yani dê herêmeke Durziyan çêbibe, herêmeke Elewiyan çêbibe. Herêma Kurdan, herêma Tirkmenan, herêma Ereban çêbibe. Lêbelê niha pêwîstiya me ne bi parçebûnê, bi yekbûnê heye. Hêvî dikim ku Sûriye ji vê pêvajoyê bi awayekî erênî bandorê werdigire. û bi navbeynkariya Tirkiyeyê eger pêwîst be, dibin xwedî derketina wê de li hevkirinek di navbera aliyan de li Sûriyeyê çêbibe. Suriye'de taraflar arasında bir uzlaşı